الحديث الثلاثون عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. Ebû The'lebeyê Xuşanî Xwedê jê razî bit dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, Hindî Xwedayê mezin e, hindek karêt ferz danayne hîn wan berze neken û hindek tişt heram kirîne hîn pê lê nedanin û hindek tuxîb danayne hîn wan nebazînin û behsê hindek tişta nekiriye ne ku ji bîr kiriye hîn li wan negeriyên. Darequtnî û hindekê dî vê hedîsê vediguhêzin. Dereca vê hedîsê. Zanayê hedîsê hukm li ser vê hedîsê daye ku ew ya zeîf e, ji ber du egera. Ya yekê Mekhûl ew ê ev hedîse ji Ebû The'lebeyî veguhastî, guhil wî nebûye. E digel hindê jî gotiye ji Ebû The'lebeyî. Û eve tedlîs e û hedîs pê zeîf dibit. Ya duê, xîlaf di navbera rîwayeta de heye. Kanê eve ji gotina Ebû The'lebe ye yan jî wî ew bo Pêxemberî silav lê bin pal daye û her çawa bet hedîs ya sehîh nîne. Ehkamêt Xwedê. Û ev hedîse hindê digehînetin ku ehkamêt Xwedê li ser çar pişkat êne lêkvekirin û bi vî rengî. Êk, Ferz. Û ev ew kar in yêt Xwedê li ser beniyêt xwe lazim kirî ew bikin û her gaveka wan ew nekirin ew dê hêjayî lomekirinê bin li dinyayê û li axretê jî dê musteheqî ezabê bin wekî nivêj û rojî û zekatê û hindek zana navê wacib jî li ser vî karî it danin. Ev e ew pişke ya ku divêtin em sistiyê di kirina wan de nekeyin û ze'ê nekeyin da ezaba Xwedê bi ser me de neyêt. Du, Tuxîb û mexsed pê her karekê her kareke yê Xwedê destîrî bi kirina wî dabit. Çi kirina wî lazim kirbit, wekî pişka borî ku ferz in, yan jî kirina wî li ber me şirîn kirbit wekî karê sunet, yan jî kirin û nekirina wî wekî êk hisêb kirbit wekî helalî. Evî divêtin em nebazînîn û derbas nekeyn, yanî em pê lê nedanîn û berip wî karî ve neçîn yê Xwedê destîrî bi kirina wî neday. Sê, Heram. Û ev ew kar in yê di Xwedê nekirina wan li ser me lazim kirî. Û eşkera kirî ku heciyê wan biket dê hêjayî lomeya dinyayê û ezaba axretê bit, wekî kuştinê û diziyê heta dîmahiyê. Û evan kara divêtin bi çi renga em xwe nêzîk nekeyn. Çar, Ew tiştê behs jê nehatiye kirin û divêt neête hizirkirin ku Xwedê ew ji bîr kiriye. Haşa! Xwedê tiştekî ji bîr naket. Belê hindek tişt hene wî behs jê nekiriye. Ne bi helalî û ne bi heramî. Ev karê hosa bitin mirov yê efî kiriye. Eger biket yê gunehkar nabit û eger neket jî 40 ser nîne. Û eve dilovaniyeke Xwedê bi beniyêt xwe birî vê ca bila ew gelek li dîf neçin. Û ev rengê he divêtin mirov li dîf neçit û pisyar neketin da şik bo wî di karî de çênebit. Û di hedîsekê de ya Muslim vediguhêzit hatiye, Helekel mutenetti'ûn û mexsed bi mutenetti'a ew kes in yê di gelek li dîf wan kara diçin yê di mayê wan têneçit. Pêxember silav lê bin dibêjitin eve çûne hîlakê. Mifayêt hedîsê. Êk, Ehkamêt Xwedê bo beniya danayn çar pişk in, ferz û heram û tuxîb û yê ti behs jê nehatiye kirin. Du, Ferza divêt mirov sistiyê tê de neket û heramî xwe nêzîk neket û tuxîbî pê lê nedanit û yê behs jê nehatiye kirin gelek li dîf neçit.